Ji doh ve çeteyên hikûmeta demkî û çeteyên girêdayî dewleta Tirk bi hovane êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Di encama van êrîşan de heft kes şehîd bûne û 52 kes jî birîndar bûn. Her wiha dibistan hatine betalkirin û nexweşxane jî ji xizmetê derketin. Her ku diçe rûyên rast yên hikûmeta demkî ya Sûriyê derdikeve. Desteka dewleta Tirk a bê navber ji komên çeteyên li Sûriyê re jî rewşê xerab dike. Her ku hevdîtinek di navbera hikûmetê û dewleta Tirk de çêbibe, yekser êrîş çêdibin. Êrîşên Peravê û Swêdayê têra wan nekirin. Îca niha çav berdane taxên Kurda. Bi taybetî xelkên taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên herî zêde êşê dikişînin. Ev şeş meh in taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê di dorpêçeke giran de ye. Pêdiviyên jiyanê, sotemenî û amûrên ji bo nexweşxaneyan derbasî van her du taxan nabin. Tevî wê jî komên çete êrîşî sivîla dikin û jiyana wan dixe xeteriyê. Ji xwe ev kom ji xwe girêdayî hikûmeta demkî dibînin. Lê ew ferman û biryaran rasterast ji dewleta Tirk a dagirker werdigirin. Doh nîvro careke din çeteyên girêdayî dewleta Tirk yên bi navê El Emşat, Hemzat, Sultan Murad û Nûridîn Zingî Bêserûber êrîşên taxên Helebê kirin. Bi guleyên hawin, obîsan û tankan êrîşên taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê û Benî Zeyd kirin. Di encama êrîşan de heta niha heft kes şehîd bûne û 52 kes jî birîndar in. Ji ber rewşa aloz jî dibistan hatin betalkirin. Danê vê sibehê çeteyan nexweşxaneya Osmanî ya li taxa Eşrefiyê bombebaran kirin. Di encamê de nexweşxane ji xizmetê derket. Doh jî nexweşxaneya Yûnanî di hedefê de bû. Ji ber bombebaranê tîmên tenduristiyê jî nikarin birîndaran veguhezînin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Helebê di çarçoveya mafê parastina rawa de bersiva êrîşan dide. Her wekî hewla ketina çeteyan a taxa Şêx Meqsûd têk birin. Ev dîmen teqez dike ku komên El Emşat, El Hemzat û Nûridîn El Zinkî yên girêdayên dewleta Tirk a dagirker bi çekên giran sivîlên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin armanc. Heta niha jî êrîşên li ser her du taxan dewam dikin.